Sîmayê vî bajarî bi ser ve ciwan tête dîtin bi hebûna tewaran û bînayên mezin li pişt vê çendê taxên hejar û banên bi naylonan zebtkirîn dihêne dîtin. Rêja hejariyê û bêkariyê gelek zehf e li taxên hejar li Duhokê. Vir û cihê feqîr û edê kes çavê xwe li vêrê nake. Ev e bêjne vêrê taxê gije bero. Taxê feqîr û ev e. E. Heke nûke behsî xeberî, rêkê dixweş bûn, şiqew tişt dano bûne evê serovê di alemek qesto vêrê ket. Li vî bajarî kar bo her kesekî nîne, hindek caran xurt li ber tîşka rojê û li ber germayeka dijwar çaverêyî karî diken, lê gelek caran bi destên vala vedigerine malên xwe. Hinde roja min 5000 bû min vedimîn, hinde roja bû min her çi venomîn. Ez ê me vêre firavînê dixwim û heqê kirê jî dem xwedê hinde cavê ez çima mal xwedê çi bû min venomîn. Danûke ez ê hatiye şûlê ev ew du roja ez serêk tê me şûlê min şûl negiriye. Hemû bez min heqê kirêya xwe day û min firavîna xwe xwarî mesrefê xwe min negirî min çi şûl negiriye. Zanistên aborî de wesa diyar dikin ku kêmtirîn moçexor li Duhokê ne û her çende ev bajare hevsinor e li gel Tirkiya û Sûriya lê sodeka wesa bo hawlatiyan nîne û hatina rêjeka zor ya awaran derfetên karî bo xelkê Duhokê kêm kirîne. Ev sepandina wan rênimayê tundê, dijwarê, giranê ser hawlatiyê me, ev e jî egerek ye, egerekê bingihî ye bo hejartirîn bajara çûkî. Em çîne xaleka dî kêmtirîn weberhênan li bajarê me tête kirin, ne berpirsatiya berpirsêt me ye an jî bêjîn berpirsatiyeka lawaz an berpirsiyatiyeka ne ya berpirsan e. Ew jî delîvek e. Yanî me hinde cihê di biryarê teyn Di bêdeng in ser mafê xelkê Dihokê. Bazarê Dihokê lawazî pêve diyar e û di notirîn amarên Desteya Amara li Herêma Kurdistanê diyar kiriye ku parêzgeha Dihokê hejartirîn parêzgeh e li ser astê herêmê her ji sala 2007 de û heta noke. Kawa Umer Dengê Emrîka, Duhok.